لەگەڵ زەکی ئەزمیر پەرلەمانتاری دەم پارتی گفتوگۆی زیاترەکەین. سپاس بۆ ئامادەبوونت بەڕێز دەکیم. بابزانین تا چەند ئامانجەکانی پرۆسەی ئاشتی لە تورکیا بەدەست هاتوون پێش هەموو شتێک؟ دەنگیوە قوت بوو؟ بەڵێ دەنگی جەنابەت هەیە فەرموو. ئەگەر دووبارەیەکەمەوە بۆ جەنابەت ئەرێ وەرگێڕینی دووبارە بکی باشە؟ باش. دەنگ قوت بوو؟ تا چەندێک توانیوێتی پرۆسەی ئاشتی لە تورکیا ئامانجەکانی بەدەست بێنێت یاخود تا چەند ئامانجەکانی پرۆسەی ئاشتی لە تورکیا بەدەست هاتووە؟ بەێ هون زانی ئیر و 27 سباتەیە وەکی ساڵا دەرباز بووی بانگا ئاشتی و جڤاکا دەموکراتیکا رێزدار ئۆجاڵان کری بوو ینی ڕاستی ساڵا دەرباز بووی وەکی ئیروژ بوو ئەردیگاریە تورکیە ji بۆ ku pirzgirêka Kurd bi demokratîk baştiyane bê çareserkirin rojek dîrok bûyî yanî ew bank wexta ku hatî kirin peyamên ku cîhanê de hatî dayîn bi taybetî serkirdeyên ku rûşilatan avîn de yê ku cih kirin yê ku Kurdistanê de cih kirin rêxistin û saziyên tekoşîna gelê Kurd de cih dikirin her kesê bi erênî peyamên xwe dan û gelê Kurd ji eyn bûya wayî armanca elbette ki wê bangê ew bû ku hêdî şerê çekdarî yê ku wekî stratejîk PKK danî pêşiya xwe rawestîne û stratejiyek nû a siyaseta demokratîk pêş bêxe pirzgirêka Kurd li dewleta Tirkiyê de ji bo ku bê çareserkirin danî pêşiya xwe. Ev saleke derbas bûyî gavên ku ji Rêzdar Öcalan rêxistina wê PKK hatî xwestin bi her awayî pêk hatin gav hatîn avêtin we ji qala wê kir hewe ji pêvajoya wê ji 27 Sibatê heta îro yek bi yek we anî li ser dîmenan ji we pêk anîn û em ji berê xwe didinê rastî salek derbas bû çû bi her awayî gengeşiyên ku li rûşilatan avîn de diqewmin ji rastî bandorê li ser vê pêvajoyê dikin erê rast e lêbelê bêbaweriyeke ji nêva gel de hemberî pêvajoyê heye piştgirî heye erê herkes dibêje ev pêvajo baş e gelek bimeşe gelek ber bi aştiyekê ve biçitin. باشە جەنابەت ئاماژە بۆ ئەوەکەی کە بێباوەڕی هەیە بەشێکی زۆریش لە هاوڵاتیانی باکووری کوردستان لە پرۆسەی ئاشتی بێئومێد بوونە وەڵامی ئێوە بۆ ئەو ناومێدیە چییە؟ Yani ev megut ya salek derbas bû çû PKK Rêzdar Öcalan gavên şêmber avêtin yani PKK xwe fes kir Kongra xwe komkir xwe fes kir bi sembolîk jebe çekê xwe şewitandin û ji dervê wê wekî rêxistina demokratîk a gelê Kurd Bakurê Kurdistanê li Tirkiye bi her awayî konferans pêk anîn mîtîng pêk anîn civînên gel pêk anîn ji bo ku ev pêvajo bi pêvajoyek a civakî a gelên Tirkiye bi tevahî herkes lê xwedî derbikevitin hemberî va gavên ku şêmber yên ku PKK Rêzdar Öcalan avêtî dewleta Tirkiye û desthilatdariya wê çi gavên ku welî ber bi çav şêmber bariyekê bidigel neavêtîne yani her wext bi dem lehîstîne bi gavên wekî hindik avêtîne gavên wekî ez ê bêjim mesela bariyekê ne di gel avêtîne bi gotina dibêjin raya giştî ez ê bêjim daxivin bi va gotina eger ku ber bi pratîkê ve ji neavêjin ev bêbaweriyê mastır ji bibitin yani gelek derdor gelek rêxistin gelek sazî em were ji her binê dikin Kurdistanê de lêbelê rastî ji ber ku desthilatdarî û dewleta Tirkiye gavan neavêjin bêbaweriyeke mezin heye. باشە بەڕێزێکی بۆچی تورکیا هەنگاوی جددی نانێت یاری بەکاتەکە؟ Yani niha dewletîk a 100 sal e yani li ser înkar tunekirinê neqebûlkirin qirkirinekê a li ser gelê Kurd heye yani pergalek ku hatî avakirin li ser wê tabii ki pirzgirêkek a Kurd wekî ya 100 sala qeyranên Tirkiye rastî tê de hey
و هول بده چارەسەر بکێژە زۆر زەحمەتی وێژە هەنە هەم هوندرێ دەولەتا تورکیەدا ئەو هەم ژش دەروێ تورکیە و خوا yani devleta Türkiye bi desthilatdariya wê netehemîlkirina hemberê gelê Kurd û nirxên wê ev salane heye ve 100 sale heye di dome ji bo wê her çi qas em bixwazin ku ev pêvajû bi aştiyane bê çareserkirin ji hundirê dewlet û xwe de ji hinek derdûr hene ku naxwazin ev pêvajû ji bimeşin hem siyasetê de hene hem ewlekariyê de hene hem baskê dadê de hene و هم سازین کو دولت این وکی دیم بيروكراسية دجه البته کی هین جبوی تابی دستلاتداری گلک به صمیمی جدی نزیکی و پیواجوی ببه نزیکی و پرسگری که ببتن نه بوی آوای نزیک ببه جگاف جناین آویتن بواریه که ناده گلجه قناخا یکمین ام بیجه قدیا خلاص بو چو رزدار اجالان ده بیجه قناخا دیمین ام بیجه دست بکر هری داوی هفدتنا خواه بشانده ره geriye qonağa diyemiş şert û mercên wê ji elbette gelek bên avêtin gelek ew gav ji bi taybetî bi şêmber zû ne dereng باشە بەڕێزەکی دەمەوێت لەبارەی ڕۆڵی هەرێمی کوردستان و بە تایبەتی سەرۆک بارزانی بۆ پرۆسەکە پرسیار لە جەنابەت بکەم چۆن ئەمە دەبینن em baş dibînin em erênî dibînin yani bankawaziya ji 27 Sibatê heta niha çi peyamên ku Rêzdar Barzanî û wekî dî rayedarên Herêma Kurdistanê yên ku dayîn bi tevahî erênî nîzik dibin û erênî jî peyamê xwe didin. Her wext dibêjin ji bo ku aştî û demokratîk bûyîna dewleta Tirkiye em wekî xwe berpirsiyar dibînin çi barê bikevin li ser pişta me jî em amade ne ku ji were bin alîkar. Yani li gotinên xwe de bi pratikên xwe de bi her awayî bi peyamên xwe de rastî rayedarên Herêma Kurdistanê bi taybetî Rêzdar Barzanî vê dibêje li hemû platforma de jî hem Başûrê Kurdistanê hem wexta ku tên Tirkiye jî rayedarên dewleta Tirkiye re jî her dem vê dibêjin yani em erênî dibînin. Tabii ki divê em ev domdar be yani gelek piştgirî û bi taybetî barê ku bikevin li ser tevahî hemû rêxistin û saziyên Kurda gelek domdar be yani ne bi wî awayî be em bihêlin hema însafa desthilatdariya dewleta Tirkiye ve bi rastî ev pêvajû wekî rasterast bi dilxwaz yani xwestek û daxwazên gelê Kurd jî nameşin. Yani ev ji tekoşîn jê re dixwaze berxwedan jê re dixwaze ji bo ku gavê şêmber ji bên avêtin bi her awayî gelê me piştgiriyê dide lê bêbaweriyekê mezin nava gelê me de hemberî desthilatdarî û dewleta Tirkiye jî rasterast heye. باش کەواتە قۆناغی داهاتووی پرۆسەی ئاشتی چی لەخۆ ئەگرێ Yani erê yani proseya aşitiyê ji bo ku rastî bê çareserkirin pirsgirêka Kurd ev saleke didome. Bi xwe re ne hemal erdîgariya Tirkiye tinê bi xwe re her çar parçeyên Kurdistanê ji bo ku bi aştiyane bi demokratîk bi azad jiyan bikitin tesîrê yê li ser her çar parçeyê Kurdistanê jî bikitin yani armanc û hedefa ku ya vê pêvajoya ku hatî destpêkirin vê proseyê hatî destpêkirin bi ew e ku li erdîgariya Tirkiye'de Kurd wekî makezagona dewleta Tirkiye'de bê naskirin nasnama xwe ve zimanê xwe ve çanda xwe ve xwerê ve birina xwe ve bê naskirin halîle evê tesîrê elbette ki li ser çi Kurd li kû de erdîgariya Kurdistanê de hebe li rûşlata navîn de hebe elbette ki tesîra xwe li ser wê jî bike ji ber ku dewleta Tirkiye ji bo ku destkeftiyên gelê Kurd rastî astengek mezin e yani ev salane polîtîkayên xwe siyaseta xwe bi vî awayî dimeşîne li ku Kurdek hebite mixabin hemberî destkeftiyên gelê Kurd tekoşînekê dikitin yani siyasetekê dimeşîne polîtîkayekê dimeşîne tabii ki erdîgariya Tirkiye'de eger ku ev prose bi tenduristî ber bi aştiyekê vê biçe dewleta Tirkiye xwe demokratîktir bike hemû gelên Tirkiye'de قبول بکه به طایبتی پرزگریکا کرد چاره سر بکتن حالیله
نه هم الباکورتنی هم روجاواج هم باشور هم روشلات کردستان جه البته کی گلی بله. کرد بر به آزادی خواه بچتن. بەڵێ سپاس دەکەین بەڕێز زەکی ئێرمەز پەرلەمانتاری دەم پارتی لە ئەنقەرە و میوانی کوردستان 24 بووی سپاس بۆ ئامادەبوونێت.